Belê em berdewam dikin. Tabî me got meha Remezanê meha xêr û bereketan e. Di meha Remezanê de bêtir wisa ji aliyê olî ve hêstên însana zêde dibin. Yek ji wan jî muqabele tê kirin em bêjin di nav welatiyan de. Niha me berê xwe bidine Midyadê, li Mêrdînê jî ev kevneşopî didomê. Hevalê me Xalis Îş ew ê benda me ye û ew mêvanê xwe ji me re behsa vê yekê bikin. Roj baş, siba û bi xêr Xalis. Ka kerem ke ev kevneşopî çawa pêk tê behsa wê bikin ji me re. Belê Edîbe Boxa sibeha bi xêr bê, Remezana we jî pîroz bê. Em hêviya dikin ku bi xêr û xweşî derbas bibe hem ji bo ne we hem ji bo ne tebeşevana bi rastî behsa kevnoşobiyeke ku ev 14 esr in yanî 1400 sal e ku weke sinetekê didomê camiya de di mehê Remezanê de nihakê bi miftîtiya Midyadê jî vê kevnoşopiyê didomên li camiyê xwe. Bilxusûs camiya ku em nihakê lê ne Hecî Qasim Altunqaya li vê camiyê jî melayên vê camiyê û cemaeta xwe tev de Her rol li mêja sibehê û li mêja nîro tên vê dirê liv dicivin û muqabelê dikin. Hêrûgilî hê zêdetir em ê ji mêvanê xwe stênin. Melayên vê camiyê Birêz Ebdulmetîn Oner nihakê mêvanê me ya wê derheqê vê muqabelê de agahiya dê me. Birêz Oner bi xêr hatina weşana me û Remezana we jî em pîroz kin ser xêrê bê. Gelo lê çi bêjin ji bona vê kevneşopiya ku pir kêfa welatiyan têne û xweş û tên dişopênin? Bismillah welhamdulillah wesselatu wesselamu ala Resulillah. Di serî de vê Remezana hay mubarek li temamê alema Îslamê û xisûsen li Midyada xwe ez pîroz dikim. Ev kevneşopiya henekê belê ev ne heye feqet beriya wênekê jî meha Remezanê ji ber ku meha ke mubarek e. Resûlullah aleyhî selatû wesselam tedî beriya hê serê sê meha me dua kiribû ew dua Pêxember aleyhî selatû wesselam bênine bîra xwe digo ya Rebbî tu Receb û Şe'banê ji me re bi xêr û bereket bigerênî. Û tu me bigihênî Remezana mubarek. Hemd ji Xwedayê Teala re Celle Celaluhu ku me gehandiye vê meha Remezanê. Hemd newlo bi qasî adedê mexlûqat e, bi qasî razîbûna Rebbê Alemê Celle Celaluhu, bi qasî tijebûna erşê Rebbê Alemê Celle Celaluhu hemd û spasî ji Rebbê Alemê re bî ku me gehandiye vê meha mubarek. Demek firseteke geleke zêrîn e meha Remezanê, taet û îbadetê ku di meha Remezanê de tê kirin ji van mehê dîtirkê û rojê dîtirkê diha zêdetir e û xêra wênekê jî diha zêdetir e. Heta taet û îbadetê ku têne kirin her yekî bi diha bî heta li gora niyeta yekî derdikevî 700 qatî jî lê belê rojî Rebbê Alemê Celle Celaluhu dibê Feinnehu lî we ene eczî bîhî. Dibê rojî ji min re ye, madem kî rojî ji min re ye ez ê mukafatê wê nakê ez ê bidim û mukafatê rojiyê Rebbê Alemê Celle Celaluhu belî nekiriye yanî bi tabîreke îro ku bêjî em bêjin bê weke surprîzekê hiştiye roja qiyametê. Ev meha Remezanê Xwedayê Teala Celle Celaluhu Qur'ana Kerîm tê de nazil kiriye û şiyandiye demek gelekî bi qîmet e û Pêxember Aleyhisselatu Vesselam jî gelekî gelekî muhîm dîtiye gotiye ya Rabbî tu me bigihênî meha Remezanê. Pêxember Aleyhisselatu Vesselam gelekî wilo ser sekiniyekî û heta bi ew kesê ku bigihî meha Remezanê û temamê gunehê xwe ji xwe nebî xwelî li serê wî bî. Pêxember Aleyhisselatu Vesselam bi hedîsa henekê jî wextê ku di pêlika mînberê de bi hewa dikevî di sê cara û di ber xwe re dibê amîn û amîn amîn. Piştre sehabî jê meraq dikin dibê ya Resulullah çima te çima de digo amîn? Dibê wela Cebraîl hat û ev tişt min re got ew kesê got bigihîr meha Remezanê û temamê gunehê xwe ji xwe nebî xwelî serê wî bî. Yan ew kesê got bigî dê û bavê xwe ew ê got îxtiyar bûne û bi xêra dê û bavê xwe neçî cennetê xwelî serê wî bî. Ew kesê got navê min di wê civatê û di wê toplumê de bê zikirkirin Allahumma salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi xêra navê min û selawatekê neçî cennetê xwelî serê wî jî bî. Meha Remezanê weke El-Îmam Bediuzzeman Rahimullah jî kerem kiriye Seydayê mezin dibê ew xêr û taetê ku di meha Remezanê de têne kirin yeka we bi hezarî ye. Bîre qarşî bîn dibê. Di mektûbatê de vana jî derbas dibî. Lê belê dîsanê jî ew Qur'ana ku tê xwendin bes elîf, lam, mîm weke ku Resûlullah aleyhisselatu vesselam jî kerem kiriye ne ku herfekê tê qebûlkirin, elîf herfek û lam herfek û mîm herfek, her herfek bi xêrekê, her xêrekê jî bi deha, demek elîf, lam, mîm sih xêr jê tê û heta li gora niyeta yekî û îxlasa yekî ev derdikevî 700 qatî jî. Û di meha Remezanê de şeveke qedirê heye ku ew şeva qedirê berberî berberî emrekî 83 84 sal teqrîben ku însan bi ro bi rojî bî bi şev jî bi taat û îbadet derbas bikî û şeveke qedirê di wî heyatê de tinebî aha şeveke wilo di Remezana mubarek de heye. Ji lewma Pêxemberê Aleyhisselatu Vesselam gelek qedr û qîmet daye meha Remezanê û meha Remezanê weke firsetekê lazim e em bibênin, xwendina xwe û Qur'ana xwe em di vê Remezanê de neterikênin. We behsa muqabeleyê kir, ev muqabele hanekê jî kevneşopî û ku çandeke Îslamê ji berê de hatiye, ji donema Pêxemberê Aleyhisselatu Vesselam ev muqabele çêbûye. Muqabele çi ye? Muqabele ew e, ew du tişta ku yek bidî ber hevdu, kêmayî û noqsaniyê wê nake yek çawa bikî, yek temam bikî. Ev na jî her rojiya Remezanê Cebraîl aleyhisselam bi şev dihat li Pêxember aleyhisselatu vesselam ew Qur'ana ku nazil bûye heta bi ku derê tiştê ku hatine li Pêxember aleyhisselatu vesselam guhdarî dikir her şev her şev lê guhdarî dikir di meha Remezanê de ev muqabele henekê tehte kirin bes Remezana dawî ku Pêxember aleyhisselatu vesselam tê de wefat kiriye muqabele yanî Qur'an du care hatiye xetim kirin. Carekê Pêxember aleyhisselatu vesselam Cebraîl aleyhisselam re xwendiye û Cebraîl aleyhisselam li Pêxember aleyhisselatu vesselam guhdarî kiriye û carekê Pêxember aleyhisselatu vesselam vê car li Cebraîl aleyhisselam guhdarî kiriye û Cebraîl jî xwendiye ji Pêxember aleyhisselatu vesselam re. Xwendina Qur'anê re çawa ku Pêxember aleyhisselatu vesselam jî kerem dikî yanî însanê ku civat ku toplumeke însanê ku malekê yanî xwe bidine hevdu û zikrê Xwedê bikin û Qur'ana Xwedayê Teala kîtaba wî nakê di nav hevdu de hevdu bielimên û tedrîsatiya wê nakê bikin îlla îlla li wê dirkê de nezelet aleyhim Xwedayê Teala Celle Celaluhu rehma wî, kerema wî nakê bi ser yekî de tê, sukûnet tê, aramî tê, xezeb ji memleket û cihêyekî dûr dibî, rehm û kerema Rebbê Alemê Celle Celaluhu bi ser yekî de tên, ew rehma hanekê bi ser yekî de digirî û melaîket jî tên li dora li dora wê kom û civata ku di mizgeft û di mala de xwe dane hevdu û wê Qur'ana hanekê dixwênin û tedrîsatiya wê nakê dikin, Melaîket ji wan însana re dua dikin û Rebbê Alemê Celle Celaluhu wesfê wan însanê ku Qur'anê dixwênin û zikir dikin wesfê wan ekê li asîmana ji melaîketa û ji der dorê xwe re didî. Ev ne jî wesf û pesnekî ji wan însanê yê ku dixwendin dixwênin re jî. Em vê ne jî dizanin Rebbê Alemê Celle Celaluhu di Qur'ana Kerîm de Sûretê Fatir de Innellezîne yetlûne kitaballahi ve eqamussalate وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. هەڤ هێوی و ئومیدە هەنەکێ ئەم قورئانە خۆ دخوێنن الحمدلله مە ئیمانا نییە و ئەم کتابە رب عالەمێ جل جلال و قورئانە کەریم ئەم دخوێنن و تیجارەتەکە و یانی ئەگەر دەشتێ مەژی بێ ئەگەر زەکات بێ واجبێ خۆم ئەدا بکن و ئەم نەفەقە و خێر و سەدەقاژی بدن تیجارەتەکە ولو گۆم دکن هێوی و ئومیدامە پێڤە گرێداییە لیوفیهم اجورهم ویزیدهم من فضله خدای تعالی جل جلاله بۆ ناگۆ مکافات بکی بدیوە ئوجرەتەکێ بدیوە و بزێدە زێدە بدیوە و ئەڤناژی ئەو ئەڤناژی رب عالم جل جلاله داویای نەکێدت بە ئینه غەفور شەکور بهێوی و ئومیداگ و رب عالم جل جلاله کە گەلەکی گوناه عەفو دکی و ئێگو حەمد و سپاس یا رب عالم دکی جل جلاله گەلەک مکافات و ئوجرەتە زێدە زێدە دیوانە. ڤێناژی ئەم دزانن عمر کوڕی خەتاب حەدیسا مسلم گۆ ریوایەت کریە. دبێ الله يرفع بهذا الكتاب أقواما. بهێوی و ئومیداگۆ دبێ رب عالم جل جلاله بێ کتابە هەنەکێ گەلێک قەوم و ملت و گەلا دراکی و پێشتە دبی و سەرفراز دکی بەلکی مەزناتیات دنیای دخی دەستێوە چاگۆ دو تاریخ و دیرۆکێدا ئەڤنا ژ پێغەمبەر و سەحابیە پێغەمبەر و تابعینارە و تابع تابعینارە دەرکەتیە حۆلیە مەدیتیە بچاوێ خوا و پراتیک حیاتە پراتیک دەژی و تاریخێ دەژی ئەف شاهدە مەزناتیا دنیای کردنە پێ بلند بوونە وإن الله يضع به آخرين. هنا كاجي أو كسي بجا قرآن آويت نبشت گوه خوا وج حياة و جیانا خو درخست بن. هنا كاجي پێ دەینی. ئەڤناژی کورتەسی ژەم بێژن بەلێ. الجامی و چاواد مەشین و کەسێکی گۆری وەگە بەشداری vê مقابلە بێ گەرەک چریا مەشێنێ وێژم بێژن دایک. بەلێ. ئەز بێ حەدیثا پێغەمبەر عەلەیهی سەلام جی هەز بێژم. ژ ئەبی ئومامە هاتیە ڕیوایەت کردن دەبێ ئەو کەسێ گۆ. Dibê iqra'ul Qur'ane, Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê Qur'anê bixwînin, dibê çima? Dibê feinnehu ye'tî yewmel qiyameti şefî'en li eshabîhî. Bi hêvî û umîda ku Qur'an jî bibî şefeetkar û mehderê me, em Qur'ana xwe bixwînin. Muqabele jî em me ti ji roja ku ez hatime vê mizgeftê ev deh salê me zêdetir çêbûye û beriya wênekê jî elhamdulillah ya Rabbî ev ji bo wê te ye. Her sibeh Tu carî me terk nekiriye, mutleqa em nîv cuz'ê yanî deh sehîfe em dixwênin ji xeynî Remezanê. Yanî bi cemaeta xwe re dîsanî em dixwênin. Ev ne piştî nimêja sibehê, di camiya xwe de jî vê muqabele henekê em dikin, serê sibehê bi cemaeta xwe re em vê muqabele henekê em dikin, cemaeta me dirûnî, bêje cemaeta me jî her em pelekî dixwênin, yê cemaeta me ê hinek jê nîv rûpelî dixwênin, hinek jê ayetekê dixwênin, ew na jî vê nadixwênin. Wextê ku dixwînin di nava vê xwendina hanekê de tiştê ku bala me dikişênî, ayetê ku derbas dibin, em wana jî meala wanekê em didine wanekê, em li serê disekinin û parve dikin. Û nîvro jî dîsanê eynen bi wî miqamî em muqabela xwe dikin, seydayê me tên, em bi hevdû re her kes ku em tiştê ku seyda hazir bin gora wanekê em parve dikin, ewna jî dixwînin, qaîde û usûl. Em taqîb dikin ew qaîde û usûlê hene kê yê tecwîdê jî û eger kêmayî û noqsanî jî hebin ew na însanê ku me taqîb dikin ew na wan kêmayî û noqsanî û şikestekê xwe jî serrast dikin. Bi vî awayî jî em tev de dikevine bin rehma Rebê Alemê Celle Celaluhu. Ev na jî hê donema donema ku ev yê ku di mizgefta de yê ku ew kiriye Hesen ibnî Etiye û Ewzaî. Dibê ev ne hê donema 130 û 150 de ji Ebdulmelik Merwan re wî di donema wê nakê de hineka hatiye li mizgefta bi vî avayî muqabele kirine yanî di mizgefta de însan gihane hevdu û Quran xwendina beriya wê nakê jî tabî Pêxember aleyhissalatu vesselam ji Cebraîl re û Cebraîl jî ji Pêxember aleyhissalatu vesselam ev muqabele hanakê hatiye kirin. Seyda Maliya ve Xwedê ji razî bê, dema me nema, em bê dîs li ser xêrê bê Remezana we û mala we ava ji wina ku beşdarî weşana me bûn. Ji me teva re Rebî Alemê Celle Celaluhu me bigerên ji wan însanê ku temamê gunehê xwe di meha Remezanê de ji xwe birine û xwe paqij kirine û bi rûkî spî çûne huzûra Rebbê xwe. Maliya ve. Spas. Belê Edîbe Boxa, îro mêvanê me melayên Camiya Hecî Qasim Altunqaya birêz Ebdulmetîn Öner bû derheqê muqabelê de agahî dane me. Em bibî em mala we ava Xwedê qebûl bikê û dîsa Remezana hem temeşevana hem ya we pîroz be bi xêr be înşellah. Gelek spas mala we ava Remezana we jî bi xêr û silamet derbas bê roja bimêne xweş. Belê em berdewam bikin niha em ê berê xwe bidine peyam û wêneya ka wêneyê ku.